Belê em derbasî rewşa li Xezzeyê bibin ku artêşa Îsraîlê piştî agirbesta bi dawî bûyî vê carê hema êrişên xwe yên li ser Xezzeyê hîna dijwartir kir ku di çarçova vê yekê de careke din tankên Îsraîlê hema derbasî nava Xezzeyê bûne, şerîda Xezzeyê bûne. Lê kêleka vê yekê yek ji nûça herî balkêş a têkildarî vê yekê ew jî şefê rejîma Tirkiyê Erdogan ku bi etqiya Filistînê dadikeve qadan û xwe weke Piştevanê doza Filistînê nîşan dide lê di piştre jî kurê wî ji bo şandina pêwîstiyên leşkerî ji Îsraîliyan re tiştan dişîne biriya keştiyan. Ev yek ne tenê em dibêjin êdî medyaya Îsraîlê jî bi awayeke eşker û bi parvekirina dîmenan li wê yekê mikur hat ku her çiqasî şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan dibêje ew li dijî Îsraîlê ye parastina doza Filistînê jî dike lê di aliyê bazirganiyê de peywendiyên di navbera her du welatan de hema bêje ji her demê bêtir xurt bûye.